Doz li nik şûr û pera, Xameya çalak tu binivîse bilez, Wa li gerdûşê dinê bû gurg û pez. Bes tu ax û zar û feryadî bike, Pesnê Kurdan zû bi dilşadî bike. Şûr bi dest in tev neyar û dostê me, Bêbiha ye wa li sûkê postê me. Ê neyar in pir bi jehr in rengê mar, Ê ku dost in hîlekar in sehredar. Ferqê lor û zazûgor û bext çi ye? Em hemî kurd û ziman kurdmancî ye. Kê diye ku miletek çend perçe bî, her yekî bêtir ji milyonek hebî? Ka huriyet ka edalet Ewropa, dewleta madî li ku ye text û pa? Ey civata miletan ey şah û key, carekê pirsê ji min nakî tu qey. Ev çi dara ye di nav xakê me de, ev çi eywan e gelo qey serhed e. Kanî dara kanî kesra ka kubad, kanî ezd û erdeşêr û tîredad. Kî dibêjî tek ecem bûn ew milûk, ferqê naxî nêv qumaş û germesûk. Ker dizanê ko ji Urfa bê nîşan tevde kurd in ta biçîte Kermeşa. Vê bizane tu cegerxwîn ey bira, lê bizane doz li nik şûr û pera.